Şandek ji serkirdên Partî Dîmqratî Kurdistanî Sûriyê serdana bajarê Til Temir kir bi serokitiya birêz Ebdilkerîm Mihemed endamê mekteba siyasî û berpirsê mekteba rêxistinî. Di vê serdanê de civînek hate rêxistin bi hevalê partî re. Di nav re birêz Ebdilkerîm axivî ser rewşa rêxistinî û diyar kir hemû heval bi hev re kar dikin û qet astengiyên rêxistinî peyda nabin û roj bi roj endamê PDKSê pir dibin ji ber behweriya milet bi rêbaza Berzanî mezin e. Bilmuhasselê bi tarî hemû em dibin sêwanekî ne ew sêwana rêbaza Berzanî. Ji hêla xwe Beşar Emîn endamê Mekteb Siyasî axivî ser peymana Duhokê û Encumena Niştimanî Kurdî. Em dixwazin ev meclis rûnê yek tesdîq bike, dûr çi qerarê bide. Dike nêvî bi nêvî, nêvî misteqil, nêvî hizbî, dike sê rib misteqil, ribek hizbî qerara meclisê çi be em mecbûr îltîzamê pê bikin. Gişa dide hizbiya xwe bêpar dêle em cardî multezim in pê. Hema bibe muhasasa hesata me heye. Û me ji wan tekîd jî kir ku em ne di ber hesata xwe didin, em di ber heqê misteqilîna didin. Doktor Nafi Beyro endamê Mekteba Siyasî ji hêla xwe axivî ser êrîşên rêxistina DAIŞ'ê ser herêmên Kurdî û diyar kir ku pêşmerge û tevayî şervanên Kurdî hêzên sereke ne ku karîbûn berxwedanê bikin dijî rêxistina DAIŞ ya terorist. Dijî DAIŞ û dijî muxetetê dewletên herêmî bisekinê bi tenê qowa Kurdî ye. Û ji hêla xwe Doktor Hejar Hesen, Sekirtêrê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava rawestiya ser karê ciwan û xwendevanan di paşerojê de. Hevalên PDKS'ê li Til Temir spasiya birêz Ebdilkerîm û serkirdên PDKS'ê kirin û doz kirin ku serdan bi vî rengî berdewam bin li ser bajarê Til Temir. Em spasiya qiyada xwe dikin eva hat Til Temir û em gelekî kêfxweş in bi hatina wan û em dixwazin gelekî li me miqade bin ehlê Til Temir xasen bizat. Lano gelkî em zehmetiyê dibînin û em em gelekî cewekî nexweş de ne û yanî te'de gelekî li me hatiye. Em spasiya serkirdeya PDKS'ê dikin ku îro Til Temir bûne mêvanê me. Em pir kêfxweş in dizanê bi vê hatina hanê. Em pir serfiraz bûn. Em dixwazin dizanê tala me em li ser bîr û baweriya Berzanî ne. Berzanî dibe ku em pir li ser vê nehcehanê kar bikin û divê ku serkirde xwedî li me û cemawerê xwe derkeve. Û hem serkirdên PDKS'ê serdana Encûmena Xocehî ya bajarê Til Temirê kirin û serekê Xocehiyê Qasim Xelîl Ehmed pêşwaziya wan kir digel endamê Xocehiyê. Di nav civîna bi Xocehiya Til Temir birêz Ebdilkerîm diyar kir ku PDKS'ê di xizmeta Encûmena Kurdî û Yekrêziya Tevgera Kurdî de ye. Ziyara me em de'm û musanede ji meclisê ne, meclis cem me xeta sor e. Serdana serkirdên PDKS'ê li bajarê Til Temir girîngiya xwe yî mezin heye ji bo berdewamiya karê rêxistinî bi rengekî dilsozî ji hêla hemû hevalên partî û yên li ser rêbaza Berzanî. Dara Ebdo bo bernama Ark Til Temir.